دەم باش تەماشەوانên هێژا bi vê xelekê re yad bin navnîşana PCS çi ye? Ez nabêjim xwe ji ber ku mêvanê min wê bêjin. Mêvanê min wek navê wan li pêş we Asmîn Evîndara Welêt û Ferîd Azad her du mêvanê min in ji Bakurê Kurdistanê. Asmîn êvar baş. Rengê xwe girtiye, Ferîd Azad êvar baş. Serçavan. Yani zor spas. Sağ. Asmîn ana denk tê tene? Denk tenha tê mamoste. Belê, belê. Ez ê ji xwe pirsa pêşîn ez ê te bikim. Piştî wê ez derim cem Ferîd Azad. Asmîn PCS kengî û li ku hatî damezrandin? Kengî û li ku? Belê. Spasiya te dikim mamoste. Beriya wê ez silavekê li temaşevanan dikim. Silav û rêz. Ez Asmîn Evîndara Welêt ji Erzurumê me. Di nava platforma Ciwanên Serbixwe da niha kar dikim. Ez pirsa te bibersivînim. Platforma Ciwanên Serbixwe beriya 6 salan dest bi xebatên xwe kir. Platforma Ciwanên Serbixwe tevgerek İslamî û Kurdistanî ye ku bi armanca rizgariya Neteweya Kurd kar dike. PCS xwe Me got kengî te goberî 6 sala. Ez tenê dixwazim tu ji ber bê li ku hat damezrandin? Li Stenbolê hate damezrandin. Nava Stenbolê bu helbet ji bajarên cuda cuda heval hebûn. Min ji rahayê wan nas kir. Lê nava Stenbol bû. Ji xwe ez li Stenbolê dijîm wê demê. Dijiya. Belê. Me li wê derê hevnas kir. Yani me wisa dest bi xebatan kir. Tu dixwazî ez hinekî behsa PCS bikim. PCS çi ye? Ez ê dengê neyê xwe kirin. Asmîn ez ê herim cem Ferîd piştre ez ê te vegerim. Dibe ji ber ku xuyayê alozît internetê tu cem te heyî. Baş e? Tamam dibe. Ez ê ji hêja Ferîd Azad ez ê bipirsim. Gelo hûn çawa karin vê PCS binaskirin bidin? Çi ye? Fermok. Belê zor spas mamosta ji bo vê derfetê. Rastî yani gava dinê Asmîn Xanê bes kir got yani PCS li Stenbolê avabiye bi vê wateyê li Stenbolê çünkü dema damezrandina PCS'yê em xwendevan bûn li zanîngehê bûn û ji aliyê xwendevanên zanîngehên Stenbolê ve û hinek ciwanên karkerên li Stenbolê ji aliyê wan ve hate ev rêbaz me ev rêbaz da dest pê kirin ji ber wê yanê li Stenbolê yani divê were baş were fêm kirin yani em li wê derê xwendevan bûn ji ber wê lê em vê gavê navenda me Amedê Kurdistanê ne Stenbolê. Belê werne ser pênasaya PCS'ê dengê mi çan e mamosta? Dengê te baş e. Baş e. PCS yani bi giştî xwe bi çar têgehan pênase dike yani me li ser çar têgehan xwe pênase kiriye bi taybetî me ew têgeh diyar kirine da ku birêk kurttir û xurttir were fêmkirin ka PCS çi ye. Ev her çar têgeh çi ne? Yek ji wan xudaperestî ye, yek ji wan niştimanperwerî ye, yeke din mirovdostî ye û yeke din jî berxwedana pasîv e, xweragiriya pasîv. Eger em ji serî da pênase bikin bi kurtasî her yek ji van têgehan xudaperestî cîhanbîniya me ye yani
بنگها فکری و فلسفی ریبازا ما خدا پرستی که به عربی دبیجن توحید نشتمان پروری تیگه نشتمان پروری یعنی نتوه پروری یعنی ناسیونالیزم امتکارن برسی آوایانجی بیجن لبا مشقا جداهی نتوه پروری و نشتمان پروری تنیه لبا همان تشتن و ابجی ایدولوژی میه یعنی ایرول کردستانی د پراتیکا د تکوشانا سیاسی دا د ناوندا روژه و میا تکوشانا سیاسی دا دوزا نتوهی هیه و به ایدولوژیا نتوه پروریه امی و دوزه برای ببین یعنی افتیگه ها دویم به واتهیه که آرمانجا ویجیش خواه ولاتکی سربخواه د نتوه پروریه دا تیگه ها کادن مگو مروف دوستی بواتهیا پیکوژیانه یعنی پیکوژیانا همو جداهیان به آوائه کی آزاد و یکسان لکردستانی همو جداهیین دینی و مذهبی و اتنیکی و هر وکی دن به مروف دوستی مبستا ما اوه که ام پیکوژیانا وان جداهیان مسوگر بکن لکردستانی تیگه ها کادن ما گوتبی برپادانا پاسیف یعنی خوراگیری پاسیف برپادانا پاسیف جی بکرتاسی چالاکیه که پروتستویه خباته که به تند و توجیه خباته که به شدته اب جی متودا میا تکوشانیه یعنی ام به متودا تکوشانه و دوزه برای بدبن به تایبتی گاندی مهاتما گاندی ریبر سیاسی و گیانی تفگرا رزگاری خوازا نتوایی هندستانه ده هلبجارتنا به متود دا جبو ما بیا الهام بخش و ده انجام اوی تکوشانا نتوایی دا هندستانه که سربخواه پیدا بیه ایرول کردستان امجی به متد البته نه تقلید گاندی ام هول ددن و متد تکوشانه دگل شرط و مرجین کردستان بگنجینه یعنی الوی داری تقلید تنه چونکه امجی هب جدانه یعنی رئالیتا ما و رئالیتا جواکا هندستانه و سردما گاندی جهب جدانه جبر ویجی بلاوی که تقلیدی نفهم کردن به کرتاسیت کردن درباره ریواز پیجه دا وان تشتان بیج. بله تشتک بالکیش لجنبو پیجه اس وقت بیجن پلاتفورما جوانین سر بخواه پیشی تا گول سر خدا پروری بونا خدا انتشتك اولیجی هی باوریا حموان بخدا کیته یک خدا لی دمک تشتی از ناز بکم هر اول دبه گود ناوود هبه راسته هر اولی گو یا خدا باندکن راسته بله یعنی حتی اگر خدا پرست نبجی دکاره ور نوامه یعنی کردکی آتئیست کردکی امبیژن کو باوریاوی به خود تنیه یعنی آگنوستیک و هر وکی دن و هنه حوال مهنه دنوامه ده هنه دکار ور نوامه ام یعنی لسر اساس لسر بنگها نتوایتیه نتوپروریه دوزا رزگاریا نتوایی ام لحف بکن دواره ام بیجن باوریه دا عقیده دا ام لحف نکن جید به باش demek آنها مناسکر پیجه اس چیه از درم جم آسمین و از جه پرسم آرمانجه پلاتفورما جوانین سر بخواه چنه آرمانجه و 1 2 3 4 تو بخواز بیجه فرمو دنگ من بجاربین دنگ من هات دیگلو باشه بله هیوی دارم
پرسکریک چینه به جبر کو من جی کو هران دی لوی دری زیده اینترنت ناکشینه دبه کو جانا به قد کرن خویا دنگته هي باشه دیمن Daha سکنیه Armanca دامن خمتن آزاد خمتن بريم برا دنگ بي فرموك ha آسمين dimen sekini. ديمن سكني لي خمتن خمنية فرموك بيجي أرمانجي وچنه Tamam. Dengvere başı. Naha Armanca pecesi bi rêbazeke ji tund û tujiyê dur pêkanîna berxwedana neteweyî. Milletê Kurdê ku nêzîkî 200 sal e ji bindestiyê di binê bindestiyê de dijî, vî milletê ji bindestiyê rizgar bike û di nava milletên cîhanê de cihê ku layık e dîsa bide vî. Belê me got milletê Kurd ku nêzîkî 200 sal e di bindestiyê de dijî, armanca me ew e ku bi berxwedana neteweyî dîsa vî milletê di nava milletê cîhanê de ciyê ku layık e vî milletê bîne wê asê. Armanca me ew e. بري مالي آوا شخوا بري از هرم جم هجا فريد آزاد خوازم شتما شوان عربيجم بريا چنداكي از نكارم بيجم مهك ياند دو مشخوا لسر اكرانا مديد خورد وكشني مي كرد لبا كوري كردستاني لآمدي سكنين سوندخون وصوز ددن شبيفي زماني كردي نآخبن از وی چاقی مچخوا از خواست از بگیم وان جاميرا وگوز ما چاوی وان کم پینتش کی بلو گل کی بال کیش الجمه جبرگو از 3 سال باکوری کردستان مامه ازانم زمان کردی قرد بل باکوری کردستان اف جامیر ولو درکتون جانک از چلو بگیمان بری 3 روزاته ام دروجی یا 3 روز بون سر توییتر ام ترگالی برای خو فرید آزاد بون مامسته و مگود ویک هر یکی کرد نه تنه گوتناتج یکیر به هر بجی نا هر بجی بالای دویک پشگرتنه برانگکی بکن گوت دما آنا ده اسکارم وی هاویش برگو مجی ناس نت کرد یا چنداکی ناس کرد ام وی پلتفورما جوانین سر بخوا ناس بکن کاورن ببن میوانه می از کیف خوش بوم سر چاوی مهونتل هناك تماشاوان جهيلا مجي بيترو ناس بكن وهم بنا به پیشروش وز بهوی مگو پیشروش سبیبه بجوانین مینا وش بروی هاویز درم جم فرید آزاد جوارد بیم و چی کار کریه تاوی کلی که بله موسا دستپێکی me bi xwendinan di bernameyên xwendinên em bêjin li dor pirtûkên di derbarê dîrok û sosyolojiya Kurdan û Kurdistanê da me dest pê kir. Helbet hingê em zanîngehê bûn heftane xwendinên me hebûn û destpêkê dîsa me di malên xwendevanan da û di hinek medreseyên seyidayên me yên klasîk da me dest pê kir çunkî gava ku me li zanîngehê dixwend di heman demê da em diçûne wan medresan jî ji bo ku wê kevneşopa me ya klasîk jî em bikarbin bigihîne xwe yani jê mifay wergirin wan seydayan jî helbet ew derfet didame ku em li wê derê wek xwendevanên Kurd bicivin û li dor dîrok û sosyolojiya Kurd û Kurdistanê gotûbêjan bikin çunkî yani li ciyekî din mixabin civîna ciwanên Kurdan zêde pêkan nebû ji ber wê jî em li wan deran civîyan û helbet malên xwendevanan hebûn me di wan malan da dest pê kir em bêjin me li destpêkê ciyekî wekî Stenbolê em bêjin çendîn malên me hebûn me di wan malan da axiftina bi zimanê Tirkî qedexe kir û li ser hemû hevalên xwe û kesên ku bêne wan malan bi mêvanî li ser tevan me axiftina bi Kurdî fers kiribû û rojane saetekî demcimêrekî xwendina bi Kurdî dîsa wek rêzikekê me di malên xwendevanan da danîbû yani her hevalekî me mecbûr bû ku rojê saetekî bi Kurdî bixwîne niha jî dîsa ew yani em bêjin hevalên me tev
ji ber ku dî karobar filan bêvan jî çêbûne rojê nîv saet hevalên me divê bi Kurdî bixwînin. Yani li her derê em îdî di heman malê da nebin jî xwendina Kurdî berdewam e û axiftina bi Kurdî li Kurdistanê ji xwe li ser hemû hevalên me ferz e. Yani hevalekî me ku ji sêwazê borî hate nava Kurdistanê mecbûr e li her derê biçe dikanê, biçe xwaringehekê, biçe dezgeheka fermî yan jî li kolanan yani li kud be bila bibe, di erebekê da be, bi çawa be bila bibe, ev erkekî neteweyî ye li ser milê wî divê bi Kurdî biaxive li her derê. Ev aliyekî aliyekî dinê meselê îro em bêjin em niha çi dikin, niha komên me yên xwendinê hene li bajarên cuda cuda. Divan komên xwendinê da heftane yan jî du heftan carekê gotobêj têne durustkirin. Ev gotobêjên me jî bi gelemperî li dor mijarên em bêjin dîrok û sosyolojî, siyaset û çand û dîn û her wekî din. Yani her mijareka ku pêwendîdar be bi Kurdan û Kurdistanê dibe mijara xwendin û gotobêjên me heftane yan du heftan carekê em li bajarên cuda cuda van bernameyan li dar dixin û zimanê gotobêjên me bi Kurdî ye. Yani belkî çavkaniyên ku têne xwendin ji ber ku hemû mijar di çavkaniyên bi zimanê Kurdî da peyda nabin, carna dibe ku bi zimanên din em hinek çavkaniyan bixwînin, lêbelê dema gotobêjî axiftin bi Kurdî ye, bi zimanekî din nabe. Yani me zimanê Kurdî li Bakurê Kurdistanê di hemû qadên jiyanê da kiriye zimanê jiyanê. Bi her away bernameyên me yên bi vî away hene û wekî din çalakiyên me hene. Me ji xwe bi çalakiya son da jiyana bi Kurdî xwe ragihand. Di 21 mehê da yani şeva navbera 20 û 21 mehê çalakiya me ya Newrozê he û gelek çalakiyên me yên tundtir hene. Yani tundtir gava ku dibêjin ne besa tund û tujiyê dikin. Yani çalakiyên radikaltir hene. Siberojê em ê wan li dar bixin ragihînin di çalakiyên çawa bin. Ev hemû li ser bingeha berxwedana pasîv. Yani wek çalakiyên protestoyê dibên eldarxistin roj bi roj em ê ji xwe ragihînin û ji bo siberojê projeyeka me ya mezin heye. Ev projeya mezin em dikarin ji aşramên Hindiyan û ji kîbotsên cihûyan nimûneyan bînin ji bo ku fêm bikin. Bi taybetî kîbotsên cihûyan kîbots nizanim mamoste te seh kiriye seh nekiriye di pêşiya avabûna dewleta İsraîlê de yan jî hê bi hezaran salan em bêjin berê li Hindistanê aşram hebûn li İsraîlê jî li Filistînê jî cihûyan bi rêya kîbotsan hewildan jiyaneka nû ava bikin. Em jî dibêjin em ê li Kurdistanê ji xwara kîbotsan ava bikin. Divan kîbotsan da dê milkiyeta taybet tune be li wê derê hevalên me em bêjin li deverekê wek gundekî em dikarin bifikirin biçin li wê derê jiyaneka nû bidine dest pêkirin bi xwe çandiniya xwe û îdiya û pêwîstiyên aborî çi bin li wî gundî li wê deverê bi xwe dabîn bikin û li wî gundî jiyaneka bi Kurdî bi zimanê Kurdî bi çanda Kurdî ava bikin û hewl bidin xwe ji sîstema serweriya Tirkî û ji dam û dezgehên fermiyên Tirkî xwe rizgar bikin. Li wê derê sîstema xwe ya perwerdeyê ava bikin, sîstema xwe ya aborî ava bikin. Yani Kurdistaneka piçûk prototîpa
civaka ideala sberoje ava bikin bi taybetî îro ciwanên me bi hezaran diçin bajarên Tirkan yan jî diçin Ewropayê ji ber em bêjin kêmasî û tengasiyên aborî em dibêjin em li Kurdistanê eger projeyek wiha bidine dest pêkirin em dikarin berê ciwanên xwe bidine wan kîbotsan bidine wan jiyangehên nû heta diçin li bajarên Tirkan yan jî li Ewropayê dixebitin bila werin li ser bingeha doza neteweyî دوان گوندان دا بجین و ام هول بدن خوش سیستما سروریه ترکی و جدام و دادگیهن فرمیین سیستمی رزگار بکن بله هجا هنکی ما مستعازات هنکی کامیرا هولو داخ جبرگو ام هر سی هولو دريزه كيدا بن و باش به از هولو كلكي باشن از درم جم آسمین از جيت برسم قالوا چمرجين اندامتيه د پلاتفورما جوانين سر بخوده هنه ايگو بب اندام چی گرک چاوه فرمو بله ما مستشخواه وکی مز چالاکیا یکمین داجی راگهان دیه زمان کردی ختمه سوره یعنی کسی که دخوازه ببه اندام ما مجبوره که زمان کردی فیر ببه yani nizanı beşe demek ki Kürt'ta fir bibe şartı yekemin eve ye düyemin ji şu Kurdu Kürdistan'ı ser yani fikra Kurdu Kürdistan'ı be o listedeki Portugal heye mevi liste amade kiriye o lista despeki bokuyne dikare dinavame da cihi bigre yani vegavi şartı me ev kalsın yani بله از بهیوی me آسمین گوت veya گوت درخه نگرکه جبر گو دنگ هیه تراهجی چیتره بله demek mercen ve kak azat betir گو که زمانی کردی زان به زمانی کردی نزان بجی دویک فیر ببه پرتوکنی هن الجمع دویک گو بخوینن راسته بله پرتوک خانه و هیه پرتوکین دیروکا کردستانی پرتوکین دیروکا کردستانی پرتوک خانه و هیه بله پرتوک خانه و المالای یان دوجی کری چاو آمده ناوندکا پلتفرم جوانی سرخواه شوان ها یکانه ناوندامه و یکانه ام بیجن آواهیامه اوه یعنی لآمده بتنی در ریالی دا خانیه کی مهیه البته مکری که یعنی که دملکیتا پیجاسی داره چونکه نه دوی آسیدانی نه آبوریا پیجاسی ما آمده دیار بکر ما جای کری کریه لوی داره کاروبارین پیجاسی امرای بدبن پرتوکخانه ما یا هفپارجی لوی داره و البته دمال هر حواله کیمه داجوش خواه پرتوکخانه هنه پر باشه از جیل سر اکرانه جی از دبیجم از رومانک مهی بناوی زندان از خلاتی پرتوکخانه ودکم هون چتکن جیش خواه هون دکن آزاتن بخوینن بفروشن وکالی کاری خلاتی بدن هون چتکن هون آزاد نزیک بریدانا خودیل انقرانه پرتوک لکوملا کردینه مجوار گوتی دویک هون بگینن آمده جم ماموسته فرید آزاد مالی آبا ایرو تلفونی میکر ماموستا اگه تلفنی تکر بله گو امید نوروزه دا گو بینوار زور سپاس گلکی باش وای آوا ام دبیجن ای جامیر بناوی خوته و اردوغان یلدرم در باس بو و سلاو و ریز دشینه گوت آوای نه فرید دلسرته آخوی مگوت ازی بشینم گوت تلفنی مکریه ایرو سپاس عقی دریز و سلاف شتره و زبیوی مگوت پرتوکا بشینوان ازی سر بلند بم ویا وگوز کاربم هادی کاری کلوب چوش خلاتك چوچک جوان زور سپاس قالوا از ویا بپرسم داخواز جهیلا خورد و کچین کرد هنش بو اندامتیه ده پیجه اس یعنی ده پلاتفورما جوانین سر بخواه از لجم آزاد بوم لبرا آسمین بجبرگو آسمین پروبلیم قالك
انترنتی پێچێ ئاسمین داخواز هەیە کەس بێتر هژمار باش ئێگۆ خوازن ببن ئەندام لجەموە بله شخوا پشتی چالاکی می داوی زیادتر کس خوازن ناوی مدیویزن دویژن خوازن تبلیوه ببن خوازن ببن اندام yani gelek kesene hene demek hene baş ez dirim cem Ferîd Azad binavê ciwanên serbixwe hatiye damezrandin ev platforma we gelo merc heye bo mawên salên endametiye nexêr ji ber ku destpêk bi ciwanan bû me navekî û salê danî lê ev navekî demkî ye yani ne navê hetayî ye em ê ji xwe piştî demekê navê xwe nû ragihînin vê gavê hem ji ber ku em ciwanin me bi ciwanan dest pê kiriye û hem ji ber ku di ciwaniyê da di têgeha ciwaniyê bi xwe da dînamîzmek heye û bawerî û hêviyekê de xelkî me hê ev nav neguherandiye lê em ê biguherînin lê di dema em bêjin vî navî da jî kesên temenmezin dîsa dikarin beşdar bin temen piçûk jî dikarin beşdar bin yani ne merce ciwan bin ne merce got ciwan bin baş yadin derîl ber deriyê ez ê ji Mîr bêjim Mîr Mihemed xewa endamtiyek ji we hat şiyar dibe ez li Fransa me û dixwazim bi we re bixebitim şiyarkekê me tu karê kengî tu bixwaze bixeb nizan hûn ji derva welat jî erê dikin û ji perçêdin ji Kurdistanê yan na belê hevalên me li hemû beşan hene yani li Ewropayê jî hene li Amerîka Kanada wayî mawê xwe jî dibe mawê me 26 salê mawên dirê şiyar dikarin amakê ji mir bişînî ji birayê xwe re ez ê nimra mamoste Ferîd Azad bidim te dibe mamoste Ferîd belê mamosta mişkilet ne şiyar li Fransayê gelo rê yan derî vekirî li ber deriyê hevalên partiyên Kurdî got bibin endam pirs ji kê re mamosta ji tereyê pirs ji tereyê belê em niha wiha bêjin mamosta yani em ev bizaveka çandî yan jî hunerî nîne helbet huner û çand di xebatên me da hene lê belê ev karekî hunerî û çandî nîne yani ku her kesek em bêjin were beşdar be lê belê ji aliyê siyasî ve yan jî ji aliyê nêrînên xwe yên din ve li ser partiyeka din hizbeka din be bi vîya wey yani ji xwe ne ku ji ber me nabe yani ev li dijî jî siruşta siyasetê bi xwe ye yani di mentiqa rêkxistina siyasî da şêka vî rengî tune ji ber ku em jî yani di heman demê da rêxistineka siyasî ne û hewil didin Kurdistanê rêbazeka nû danin bibine ekoleka nû yani kesên ji partiyên din helbet dikarin werne bame em bi hevra baxibin bi hevra rûnên danûstandina fikrî bikin di hemû waran da em bi vîya wey dikarin lê gava ku bibe ji PCSê yani bibe ji vê rêbazê êdî dev ji rêbazên din berda ye yani ev tê wê watey çünkü eger partiyeka siyasiya bi dilê me bi nêrîna me hebiya ji xwe me rêbazeka nû ne da destpêkirin û me hêza Kurdan dabeş nedikir yani eger bi rastî jî rêbazeka neteweyîya ku em behs dikin hebiya divê me ev hêz dabeş nekira parçe nekira em biçûna beşdar bûna ji xwe me gelek hewil da ku em beşdarê xebatên din bin ji xwe her hevalekî me ji ciyekî da tê yani em bêjin ji nava partiyekê de ji nava em bêjin tevgerekê da tê ji ber ku me ew qebûl nekirin me rêbaza wan qebûl nekir em ji wan qetiyan me rêbazeka nû danî û kesên ku têne vê derê ji xwe êdî yekser dibine ji vê rêbazê û dev ji rê û rêbazên din berdibin gelekî baş
اتخوازم جویر محمد ربیج میر محمد سرحدی پرسی و من نویساندی پشتی گو پرسی من بداوی بین از پرسی وجی بخوینم از درم جم آسمین هگر دنگ تی شخوا ککیم فرید آزاد برسوا وی پرسیدا لیب کورتایی دناو پرسانده از خوازم بیجم و چی کاردایی بر چاوین خود پیشروجه ده پیشروجا دور و نزیک ولو تب کورتایی جمر بیج زانم چالاکیه و نوروزت هنه فرموک آسمین بله شخواه چالاکیا میا یکیمین sonda jiyana bi Kurdî bû ev rêze çalakî ew çalakiya yekemîn bû ev çalakî dê li bajarên cuda di demên cuda û bi kesên cuda ve di siberojê de berdewam be dîrok tam nediyar e lê ew ê her bajarê de bêkirin li bajarê Kurdistanê bi kesên cuda ve wekî din çalakiyên me cur bi cur jî hene yani em niha zêde behs nekin dê baştir be yani me wisa ew kiriye yani em ê di siberojê de gav bi gav derbarê çalakiyê xwe de agahî bidin raya biştî. باشه demek tiştî we hebin hûn nebêjin xwe hûn azadin lê ezanim çalakiyên we hene ez ciyê pîroziyê ne ez bi hêvî min di wê demê dijî hûn karibin wilo raporkê hûn ser çalakiyê xwe wilo amade bikin bişînin dîsa ez karim bêjim yek jî ji pêşgirtinê ev kanal dibin vê doza we de ye ev platforma we pîroz hûn çi bixwazin tê bela bikin ez ê bela bikim û ez ê herim pirsa xwenî din ez ê ji kekê Ferîd pirsim û an hat çiya artos wilo dibêje xwe ez ê vî pirsê dawiyê ji te bêjim kelo çi alîkarî ji platforma ciwanên serbixwe gerekin alîkarî çi wek çi Belê bi rastî mamosta yanê xwe me bi çendîn ciwanan dest pê kir û hê jî bi piranî xwe em ciwanin û hevalên me yanê ji aliyê em bêjin bingeha Çînî ve ji malbatên hejartên yanê malbatên em bêjin wisa dewlemend yan ji hevalên me wisa zêde dewlemend tune ne em bi xebata xwe yani bi keda xwe êdî her hevalekî me mehane em bêjin ji aliyê madî ve piştgiriya xebatên pecesê dike duwarê aborî da yani gerek caran kêşeyê şê dibin yani hema em yani hewl didin yani ji serê me hê heta serê me hê îdare bikin yani duwarê aborî da lê em astenga aborî nas nakin yani bi tawey yani em nigare rê li ber xebatên me bigire yani em ê bi awayekî çareser bikin û xebatên me çiqas em bêjin deng vedin ew qas piştgiriya aborî jî tê mesela piştî çalakiya sonda jiyana bi Kurdî hinek em bêjin nas û dost çêbûn yani ew jî êdî carna piştgiriya xebatên me dikin piştgiriya çalakiyên me dikin dû warî da em bêjin em çiqas çalakiyên xwe zêdetir dikin ew qas piştgirî zêdetir dibe hat dîsa jî piştgiriyek mezin tune ye duwarê aborî da lê vê gavê bi awayekî em bi rê ve dibin û bi me siberojê dê zêdetir be yani eger Kurd yani Kurdên li welêt û li dervê welêt li vê derê îradeyeka bilinda neteweyî îradeyeka ku ciyê baweriyê ye bibînin dê ji sadî sed piştgiriya vê îradeyê piştgiriya vê rêbazê bikin çünkü bi taybetî li Bakurê Kurdistanê kêmasiyeka gelek mezin heye duwarê em bêjin xebatên neteweyî da yani em baş zanin ku potansiyeleka mezin heye
و gelek kes li benda tevgerekan nû ne, li benda rêbazekan nû ne. بله و eger ev rêbaza hene bikarbek xwe bi rêk bixe, hebûna xwe îsbat bike, îrade yani îsbat bike ku dikare bibe îradeyekan nû ya siyasî li Bakurê Kurdistanê dikare pêşengiya têkoşana rizgarîxwazan netewayî bike. Eger ev were îsbat kirin û em xwe duwê astê da dibînin, yani wek tevgerekê xwe duwê astê da dibînin, eger em xwe di vî warê da îsbat bikin, bi me dê piştgiriyeka mezin were, ji ber wê jî divan waran da her çend niha di warê aborî da kêmasî û tengasî hebin jî em hêvîdarin û siberojê zêdetir be. بهێوی بشخوا ez jî bihêvî min dîsa temaşevan arbêjim pirsê me nêzik bi dawî bûn zê pirsê we jî êja ez ê bêjim ez an hat xwazim herim cem pirsaxweyî cem a smîn û ez bêjim hûn çi name dixwazin bighînin ciwanên Kurd û bi taybet ciwanên Kurd li Bakurê Kurdistanê karin çi ji wan bêjin بله یا helbet ji me zêde em li vê derê ji ciyê xwe rûniştin em ji ciwanên Kurd ra tiştek bêjin. Yani em rasterast bi xwe dikin. Yani em nabêjin em ji ciwanên Kurd ra nabêjin rabin vê tiştê bikin, rabin zimanê Kurdî biaxivin. Yani em bi xwe di jiyana xwe da zimanê Kurdî dikin zimanê sereke û jiyana xwe bi tevahî dixin Kurd û Kurdistanî bi vê rêyê em dibin mînak. Ji xwe wê siberojê da bibînin jiyaneke alternatîv heye li Kurdistanê ew ê jî werin tevlî me bibin. baş demek hûn kin dibêjin em ê nama xwe li kolanê praktîk em digînin em ê bigînin xort û keçên Kurd ciwanên Kurd yani fermo kin va em wisa dikin va mûlo dikin hûn jî bû ez dixwazim her yek ji we gotina xwe dawî bêje çi bixwazin bêjin hûn bêjin em ê ji Asmîn bêjin Asmîn evîndara Welêt gotina te dawî çi ye Belê ez destpêkê spesiyal tê dikim mamoste te vê derfetê da me xwe îfade kir. Yani gotina mina herî dawî em Kurdin xwedê me Kurd afirandiye li ser vê rûyê cîhanê em xwedî çandeke dîrokeke xurtin lazim e ku em xwedî li xwe derkevin ji bo vê dozê bi hezaran şehîd hatine dayîn rêberên me bi hezaran rêberên me di vê rêyê de xwe feda kirine lazim e ku em rêzê ji wan re bigirin û di rêya wan de bimeşin. bijîşte re Ferîd Azad زۆر سپاس مامۆستا ji bo te û ji bo hemû bîneran. Peyama me ya her time be rêbazeka neteweyî yani her Kurdek divê xwe erkdar bibîne di rêbazeka wiha da yani ferz nîne beşdarê PCS'yê jî be yani li ku dibe bilan be erkê neteweyî li ser melê me hemûyan e em di rêbaza PCS'yê de jî vê dibêjin yani rastî di vê derê hişmendiyekan nû heye îradeyekan nû heye rêbazekan nû heye ku xwedî îdayeka mezin e û ew potansiyel jî tê de heye di hevalên me de heye divan ciwanan de heye dê ji xwe roj bi roj xwe îsbat bike û di pratikê de jî were selmandir em dibêjin bila ciwanên me û civaka me kerem bikin werin em hev nas bikin em rêbaza PCS'yê nas bikin û em hev ra vê dozê mezin tir bikin û geştir bikin. Yani zor spas. ezim êgo ez spasiya we bikim got we ve xwendina me pejirand hûn bûn mêvanê min ê xoşewîst
ولسرپجسي هون آخوين وشيرو وكر جمع وشتما شباناره از قلك سباسيا ووكوا يك بيك سلاوي مج اندامار هنه بگهین وان جبرگو هون هیجانه خوب هون کار دکن نگو دولت لپشتاوتنه پارتی لپشتاوتنه هونن امجی جمع جارکیمه از بهیوی مگو هر یکی کرد کار به چه بک چیروک نه چیروکا یا تنه دراوی یا تنه وقت بید الخشبون یا تنه نه به چه رنگی هر یک جمع کار به آلی کاریا وان جوانا وان کچو خورتانا وان جانک و جامیرانا کوک بکه هر رنگی و سپاسی جیره به تبی ارکیمه حموایی به هیوی مگودروجه کده ام و ببینن پلاتفورم پر مزن لهر پاریزگاه کش پاریزگاهن باوکوری کردستانی ورونیا و بسر ولات حمو تا چه به جوار وشتماشواناره زور سپاس سروی شبوهیر کده و هون حمو ببینن تخوشیه ده سپاس شور زور سپاس. مامۆستا.